Milet û Êzdiya. Nîsane, Nîsane, Nîsane bûka meha û sersale, sersale, sersalî vere. Li gorî Êzdatiyê Melekê Tawiz afirandina gerdûnê di çarşema ewil a meha Nîsanê de xilas kiriye û bihara jiyandinê daye destpêkirin. Ji ber wî ye jî her sal çarşema ewil a Nîsanê weke cejn bi coşek mezin tê pîrozkirin. Çarşemba sor mane çi det? Mane kulîlkêt Nîsanê, nexşêt biharê, nexşêt Nîsanê têne rengkirin hêkêt me. Mane ew e. Wextên bêjin çarşemba serê salê sersala miletê Ezdayê ye. Ev dîmen jî ji gundê Kîwexê yê Hezexa Şirnexê ji pîrozkirina wê cejnê ye. Ji ber alozî û pevçûnên salên nodî ji Kîwexê û bi dehan gundên Mêrdîn, Batman, Şirnex û Rihayê yên ku weke Kîwexê êzdînişîn bûn, nêzîkî 200,000 êzdî gundê xwe terikandibûn û çibûn Ewropa. Ev ew in ku ji bo cejna Çarşema Sor ji xerîbiyê zivirîne, li dilê xwe hesreta welat sar dikin û li axa bav û kalên xwe cejna Çarşema Serê Nîsanê pîroz dikin. Heyra me heyra mezin e. Salê bi salê carek e. Sal heta bi sal carek e. Em heyra xwe mecbûr xweş bikin. Em heyra xwe mecbûr xweş çêkin. Ev hêkin itkelandîne û me lewnandîne jî ji ber yanî mana wî lewnêt heyatê hemû kê jî kin. Ji me re êzdiyara çarşem a nîsanê serê sala me ye. Erê ji ber wê ke hêka jî şiklê erdê ye îda erd çilo xemilê hêka jî em wisa renga renga dikin. Tiştekî gelek pîroz e erdê kal û bava ye. Eslê xwe em ji vê derê ne yê Batmanê ne. Yanî wilo Rûsya 200 sal em li wê derê dijîn ema hê jî zimanê xwe çanda xwe me ji bîr nekiriye. Em gelkî kêfxweş in û mêvanê ku hatîn ser sera û ser çava hatin. Ji kê derê hatine? Em ji Almanya tên. Aba em gund em ev jî gundê me ye. Em ji vî gundî ne Kîwexî ne. Cejna Êzîdxanê pîroz dibe li Kurdistanê. Ez hîvî ji Xwedê dikim zû ne dereng keçik û jinên me ji destê wan kafira derkevin bêne mal. Em ji Almanya hatine, ji bajarê Herfordê. Navê min Zorav e, Zoravê Evdoyê Rizgo. Çend sal e tu li Almanyayê? Ez ava 35 sala, nêzîka 35 sala em li Almanya ne. Ciwana xwe li ka xwe ciyana xwe li Almanya derbas dikim. Vegeriyayê warê bav kala. Em vegeriyane warê bav û kala weke her sal. Ez ji Almanya hatime, ez dixwazim ev sala nû wisa dewam bike û ez tifaqiyê dixwazim ji hemû miletî re. Çarşemba serê Nîsanê Şerfedîn Mîr el Dîwanê xeber bidin Kurdistanê bere qewîn kînî manê. Şerfedîn e dînê me ye Şerfedîn e dînê me ye Şerfedîn e dînê me ye ew a taca serê me ye ew roniya çavê me ye ew. Kîwexa ku di gewriya tora Abidan de sedan sal berê bi xeml û sembolên êzdatiyê ava bûye, ji bo cejna Çarşema Sor Mazûvaniya bi hezaran geştyarên biyanî û xwecihî jî kir. Beşdarên cejnê bi hev re govend kerandin, cejna cîranên xwe êzdî pîroz kirin û rojek xweş derbas kirin. Divê cejna we tev de pîroz bê. Abdulselam Akıncı Rûdaw, Hezex, Şirnex.